Vêr Tirbespiyê ye ya ku bê sûc û bê sebeb û rojekê ji nişkê ve bû qehtaniyê. Nivîskarê Kurd Gorgîn Îsa Baş ew roj tê bîra wî dema di sala 1971 de hikûmeta Beis bi serokatiya Hafiz el Esed ban wa kir çi nifûs û belgehê hene ji wan stand û piştre li wan vegerand lê navê bajarê wan tê de guhartibûn. Em çûn me belgê xwe derxistin ji bo tomarkirina me di dibîstana wa de gava wî dayîna qehtaniyê ew ji me re weke ku wilo çawa weke ku kevirek li serê me kevî. Em heta do li navê Tirbe Spî bû û Qubirbîd bû û îro bûye qehtaniyê. Di wê belgeyê de. Pirsiyarî biryar pê hebû, biryara emnî pê hebû. Biryara emnî pê hebû gundê Kurda hemû navê wan bêne guhertin. Û ne man ecêb mayî. Ma em ne bes ji man ecêb mayî. Li cem me wek ku hinek xwîn ji rehê me bê kişandin. Ev qoçana Osmaniye Senet Xaqanî daniye qeryet Tirbespî. Yanî Ew dibêje kevintirîn belgeh li devera wan belgeha mulkdariya Hesenê Ico ji erdê Tirbespiyê re ye û di dua li vê de ku ji sala 1802 ve Osmaniyan dabû wî. Di wesîqa tapoyê kevn bûye. Ev jî koşka mala Haco ye. Kevirê wê yê reş nîşana qonaxeke din ji kurdewariyê ye. Yek mala ereb Tirbispiyê de nebû. Di vê qesrê de Ciwan Haco ji dayik bûye. Bavê Ciwan Haco bû. Îbrahîm bû. Îbrahîm Haco. Haco. Sala 1930 ev qesra, ev koşk hatibûn avakirin ê mala. Di gomanê min de diwan ava de bû. Wê demê Kurd bûn li deverê. Li wê deverê hengî Tirbespî, xelkê Tirbespiyê Kurd û Xiristiyan tenê bûn. Di 1970 de 71 dua derkê planek gelek xirab çêbû. Li vê di cem taxeke bijî taxa Sewra. Taxa Sewra hingî erdekî gelekî bala bû. Hingî şaredariya Terbespiyê û Hizbê Be'sê şofînî ew nakê hemî kirine weke qesîmê erda wan nakê û celde tê de vekirin û rê tê de vekir û hemî xizmetgozariyê tê xwestin hatine û gotina erebe tenê wir belaş dane wan nakê. Desthilata Be'es ji nav çû, mersûma sêzdan derket. Kurd êdî daxwaz dikin ku navê gund û bajarê wan yê resen vegerin. Ev kevirê reş kevirê koşka mala Haco ye ku temenê nêzîkî 100 salî ye. Wê demê her navê vir Tirbespiyê bû û ji Kurdan û Siryaniyan pê ve kes li vir tune bû. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Tirbespiyê.